Tevî girtinawan endamên Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê di zindanên rêveberiya Xoser de di rewşeke tendurustî zehmet de dijîn û ji ber vê yekê jiyana piraniya wan di metirsiyê de ye. Her wisa du hêzên esayîş yên bi ser rêveberiya Xoser ve hin serkirdeyên Partî Demokratî Kurdistan li Sûriyê pêdekesî ku ew bi tawanên nedirûs girtibûn. Ji zindanên xwe li Qamişloyê ve guhestin nexweşxaneya El Emeliya Bajêr, ji ber ku rewşawaniya tendurustî gihabû asteke pirî xirab. Jêderên Xocehî ragihandin ku sekreterê Politbîroya Pedekesê Mehemed İsmail û endamê desteya navendî ya Partiya Abdulkerim Hacî ji aliyê esayîşên rêveberiya Xoser ve bo nexweşxaneya El Emeliya Qamişloyê hatin ve guhestin. Û ji ber rewşa tendurustî ya xirab di zindanên rêveberiya Xoser de, gef li ser jiyana gelek endamên Encûmena Kurdî ku ji aliyê esayîş ve hatine girtin heye. Ji aliyê xwe ve enekesê duh duşemê bi rêya daxuyaniyekê li ser rewşa endamên xwe di zindanên rêveberiya Xoser de bang li rêxistinên civaka navnetewî û mafnas, her wisa hêzên Kurdistanî û gelê Kurdkir, ku piştevaniyê bi dengirtiyên bêguneh di zindanên rêveberiya Xoser de û li hemberkiryarên hêzên esayîş der mafê çalakvan û kesayetiyên siyasî de. Zextê li peyedê bikin, dabin pêkirinên xwe yên li dijî mafê mirovan bide rawestandin. Tezanîn bi dehan ji endam û serkirdeyên Partiya Yekîtiyê, Demokratî Kurdistan û Encûmena Niştimaniya Kurd hîn di zindanên peyedê de bi tewana ku ew beşdarî merasîma pekrewanekî pêşmerge bûne. Û xwepêşandanan li dijî rêveberiya Xoser bi rêvedibin girtîne û tevî bangên Encûmena Kurdî li hemî aliyên siyasî yên Kurdistanî û navnetewiyê. Hîn esayîşên rêveberiyê kiryarên xwe der mafê çalakvan û xwedî yên nêrînên cuda de berdewam dikin.